Temaşevanên hêja, dîmenekî ku tu carî beriya dorpêçê, beriya vî şerî li Kobanî nehatibû dîtin. Kon di nav Kobanî de. Duho me behs li çîrokekê dikir ku malbetek di nav konekî de di yek ji baxçeyên Kobanî de jiyan dike. Ne dûrî wê îro ev e. Ev kon duho di saetên derengî hatiye danîn û niha jî hîn wekî ku hûn dibînin Dayika Efrînî ya koçber çê dike. Hîna ev kon tê çêkirin. Bi rastî jî li Kobanî ev bûyer beriya niha çê nebûye. Çawa ku beriya salekê koçberên Şehba hatin, gelên Kobanî hema bi lez însiyatîfên şexsî jî dan şixulandin û ji bo koçberên ku ji Şehba hatine û ji Minbicê jî hatibûn gelek pêdivî peyda kirin. Lê îro rewş li Kobanî çawa ye? Îro rewşa xelkê Kobanî wekî koçberî ye. Ji ber ku pêdiviyên jiyanî li Kobanî pir kêm in. Tiştên ku derbasî bajêr dibe têre xelkê bi xwe jî nake. Zêdetirî wê nêzî 200,000 koçber li Kobanî heye. Êdî cih li dibistanan nemaye, cih li baxçan nemaye, cih li mezgeftên Kobanî nemaye ku xelk mecbûr dimîne konan li ereziyan, li qadên giştî deynê û li vê derê jiyan bike. Ka niha em bi hev re guhdar bikin. Ji yek ji xwediyên vî konî em hewl bidin wan guhdar bikin ka ew îro çi dibêjin. Em bi xwe ji Efrînê em hatin Şehba, ji Şehba jî em hatin Reqê û ji Reqê jî em hatin derê çûn cem malê birayê xwe çend roman ê nabê du mal bes ser hev du da nabê ê me hat konekî xwe çêkir mekteba dera cî tune û weda jî taban e şixul tune hîn em ciyekî nas nakin. Îşte em ji milet dixwazin yanî alîkariyekî me re bikin û zorî me hûrin di vir kona de ana nabê em di vir de ne. Hîn heya niha xiratî me tune em ser hesîrê ne. Temam yanî duho jî ez di vir re derbas bûm kesek li vir tune bû hûn nehatine. Duho îşte me çê dikir me heya çû hesin der debirandin û îşte hîn cayîz nebûye tu dibînî em hîn çê dikin cayîz dikin. Hûn hîn niha hazir dikine hesîrê datînine? Erê em kê hesîrê raxin bi derê bigirin îşte em kê tê de bin em îşto bikin ne tiştek tune yanî ne heya avê me tune kerebe tune tiştek tune zorî me wirin îşte em kê teamûl kin. Wedayê me îşte wana ye belî ye. Belê. Ka em niha bi hev re derbasî hundir bin jî. Me çû pere cem alemê dên kir heya me ba Hesimê çêkir. Çi bûye rûy wî? Wa hebê solê. Hebê solê lê hatiye. Laşmaniye. Tene em çûn misteşfê ya tene gudarzî tene. Ê vî jî wergiye.